Sê mêrên rûrehman. Dema min bihîst ku Apê Yilmaz koça dawîn bar kiriye, rêwîtiya me ya bi hev re hat bîra min. Di teyîba texsiya wî de stranekê dest pê kir. Ji kûr ve axînek kişand, madê wî guherî û ser stranê barîkî peyivî û giriya. Berî wî jî ez du cara disa bûbûm şahidê heman tiştî. Bi Apê Yilmaz re dibûm şahid ku sê mêrên rûrehman sê stran guhdar kirin û giriyan. Nizam stranên sedan sal berê hatibûn gotin çi dianîn bîra wan. Pê re distiran û digiriyan. Helbestvan û mamostê min Edo Dêran bi strana Seyadê Şame ya Apo. Apê Îskender bi strana Evdalê Zeynikê ya Temo Lawo û herî dawî jî Apê Yilmaz bi strana Ehmedê Agirî ya Şêx Zahir va Şewata dilê xwe bi min re parve kiribû. Erê, niha her sê jî najî. Helbestvanê nemir Edo Dêran bi xwe jî heman stran xweş digot. Dema wê bigota diranên xwe yên çêkirî derdixist û bi awirên kûr Dem û der terk dikir, diçû dema dengbêj û stranê. Dengê wî dişibiya dengê Seyadê Şame û dest pê dikir. Dike mala bavê zeya min ji vî gundî bûeke. Ebakî dewrêşa bav tûrekê parsekiya birazê xwe re kar kir. De gava destê birazê te destê mihuba dilê wî dibe, êrê destê birazê xwe bîre caltî bibe wa xwe sar ke apo de apo qedirê wê wê welatê xirabî. Seyad fîrar û qaçaxê ji destê Romê ye. Derbasî Alî Revanê dibe. Li dû xwe Zilfînaza hevjîna xwe ya bedewa êl û eşîrê dihêle. Ne dikare bê û ne dikare xeberekê bişîne. Haja malbatê jî jê tune. Sal ku derbas dibin weswese dilê wî dixwe, difikire ku niha mihuba dilê wî dane kalekî 80 salî. Ji dev û pozê kalê di nav sîng û berê zeriya zer de ye. Edodêran pir bi hestewar digo. Heman derdî di helbesta xwe ya rev de jî anîbû ziman. Du bira ji destê cendirma li berbangeke kûr ji berî dîkê sibê berê xwe didin serî çiyê. Destê birayê mezin ji xezalê bûye. Xezal jî rewşê nerazî ye. Edodêran dibêje. Disa ketî bîra min xezal. Porê zer, çavên reş û kenê delal va. Kilî gazinê xwe meyne ser me da. Reva me, reveke pir bêeman e, derd, kul û birîneke bêderman e. Nizanim. Êdî hestewarbûn û hêsrên wî, lerizandina dengê wî ji bo Zilfînazê bû an ji bo Xezalê. Lê ya min tê derxist, barekî xemgîniyeyî pir giran li ser dilê wî bû. Kezeba wî diperitand. Dike. Mala bavê zeya min ji vî gundî bake. De tu rabe ebakî dewrêşa bav. Em niha kê xeber din? Em Apê Îskender xeber din. Apê Îskender ji berî danzdeh Îlonê di deriyê dewletê de rayaderekî payebilind bû û bi wê derfetê gelek kes kiribûn xwedî nan û mal. Ez û zarên wî em hevalê hev bûn. Rojekê ji bo karekî ez çûbûm serdaniya wî. Li malê tenê bû. Ez ê pêce rûniştim û me behsa salên berîn kir. Ji cihê rûniştî rabû, çû ji nava bandên teyîbê de bandek geriya. Dît di teyîbê de cih kir. Band pêşta paşta pêça û strana Evdalê Zeynikê ya Temo Lao eyar kir û rûnişt. Bi tevî dengbêj dest pê kir, geh got, geh kiriya, geh jî guhdar kir. Were tew dinyayê Av tew kaliyê Av te mola min çêtir Loy feqiriyê Avdalê Zeynê Dinê te mala xwe nekirina Ji dozana Apê Îskender ji malbateke dewlemend bû. Tim di nav wê dewlemendiyê de jiyabû. Derdê wî ne feqîrî bû. Lê nizam ji bo derdê bavê Temo siyarê cindî digiriya an bi bîra ciwatên berê dikir ku dost û hogir, qedir û qîmet dihat zanîn. Erê, em niha jî ji apê Yilmaz xeber din. Texsiyeke wî hebû. Bi qezanca wê texsiyê çar zarê xwe jî dan xandinê û anî ber firînê. Rojekê me bi texsiya wî rêwîtî dikir. Dengbêjek distira. Dema ku strana dengbêj Ehmedê Agiriyê ya Şêx Zahir dest pê kir, ji kûr ve axînek kişand. Îro di destê Şêx Elî Riza de dûr bûne, di destê Kekê me de dixwîne woy xarê te ye. Bira berbarîya xwe li ser digerîne woy rêça me ye. Mehdê Apê Yilmaz guherî bû. Ser keseyeta Şêx Zahir parikî peyivî û giriya. Debara malê û çaleçala dinyayê emrê wî xaribû. Got, Ez di zemanekî xerab de hatime dinê ku ji her tiştî re bihayek birîne û em jî bûne pêlîstok. Ketine derdê debara dinê. Ji bo kurda ji destê min qet tiştek nayê. Ez ê bi çi rûyî herim hizûra wan eshaba? Şêx Zahir bi rûsî û farisî jî nav da çar zimana zane. Li Qulpa Îdirê mudirê kargeha xwe ye. Di nav serhildana Gilîdaxê de cîh digire û yekîna wî lê dide du balefiran dadixe. Dibêjin parçeyên wan hê jî li wan deran e. Her kes bi şerefa xwe. Di Hezîrana 1927 de Şêx Zahir serfermandarê Tirk Kazim Orbay dîl digire. Pê re xeber dide, behsa daw û doza xwe dike, ji bo here û bi rayedaran re parve bike wî ber dide. Lê ji du meh peyê vê bûyerê ew davêjin ser yekîna Şêx Zahir. Şervanên wî Omerê Besê tê kuştin. Bêhurmetiyê dikin. Serê Omerê Besê. Ji bo gel bidin tirsandinê gund bi gund digerînin. Lê zalim nizanin ku gelê bi wî serî sond bixwe. Erê, wek gotina dawiya stranê, birîna Şêx Zahir xetarê de ye, bêfeyde ye. Ber bi dawiya serhildanê ji pey çar bira stêrka Şêx Zahir jî dirije. Bi dîna xwe didayê Şêx Zahir Efendî Bakirî got Şêx Ebdurehman mala te bişewite era were. Parça şerefnarê serê heçar pêçiyê min biriye. Tu qutiya min jê va min derxe ji min ra cigarekê bi pêç ez bikişînim era birîna min e.